Mamoste Bedir Zibêm li ser aliyê Sûriyê ku qesede di heyama kêmtir ji 48 demjimêr dem bijin 48 demjimêr du caran bang li rejêma Esed kir ku rejêma Esed hêzên xwe mûşekê bergiriya asmanî bînê navçeyên Rojavayê Kurdistanê. Navbera her du bangên qesede de Beşar Esed seroka rejêma Sûriyê Ew bi emaletê tometbar kirin lê Qesede careke din berê xwe da û tevaya amadekariyên xwe nîşan da ku ew hemahengiyê li gel rejêma Esed bike. Dixwazim tu li ser vê çendê rawestê şirove te ji vê re çi ye? Dema we xweş be Zinar û a temaşevanên hêja û a mêvanê we nîgeran. Gelek spas. Bi rastî vê ero carê gelek cara vegere carek dijî programa te gotî merov çikey paşê vegere ji bo xatirê merov karibe tişta şîrove bike. Belê. Yanî wextê destpêkirina şoreşê çawa ev cihê han hatin hilandin, hatin hiştin ji ji partiya PYD re bû. Rejîmê xwe jê kişand. Li vê dekê ekîd, li vê dekê hinek şert û mercê rejîmê hebûn jî ge ev ev cihê hanê çawa bên birêvekirin, rêveberiya wa bibe. Lê wextê piştî hevpeymaniya navdewletî derbas bû ji Xweseriya Demokrat werê ge karibe dikaribe li li rejîmê bifte li vê carê hinekî bijî tişna jê bistîne. Lê tu carî di herêma me de heya ana belkî tecriba a yekemî piçikekî bi serketî a Herêma Kurdistana Iraqê gi aktorekî ne dewletî karîbû tiştekî bi dest bixe. Yanî dewlet li vê dekê êk biryarê distînin, dewletin êk di vê herêmê di biryarê distînin. Ji ber wilo rejêma Esed be yan Amerîka be yan Tirkî be ew ê êk biryara ba herêma distînin ki bê pêşeroja wa çawa be. A mesela danûstandina a danûstandina a Xweseriya Demokrat jî ki bi rejîmer çêdibe ne ji îro tenê yanî ji 2012 te an çan da givayê ez Beşar ça çi ser wa gotî lê ji 2016 17 18 hertim danûstandin hebûn. Lê ev rejîma han tu carî rejîmê berê her kesî ji war gotî, her kesî ji PYD re gotî, dengên bilind hatine gotin gê ev rejîm qebûl nake tiştekî bi kesekî divê parve bike. Yanî qebûl dike ku tiştên perçê ji bin destê wî welat herin lê qebûl nekir. Yanî berê Colan heye û cihên din hene ji bin destê wî çûne û tenazul ji war kiriye lê qebûl nekiribû ku bi miletê xwe ve nêzîkî miletê xwe bibe yanî. Ji ber wilo ev şaşitiya hanî hertim pê dide pê vê siyaseta xwe pê dimeşand. Dîsa jî ket vê nade. Nizanim yekî ku çar pênc cara karibe têkev nefsa şaşitiyê de û bidewbare bike di çar pênc sal çar pênc Başe sala de mamoste Bedir vê de pirsek heye yanî dema ku qesedê tê heman siyaseta ku tê de ziyan pê gihiştiye dubare dike. Bêguman armancê wê hene. Ew armanc çi ne û dixwaze çi ji siyasetekê bi dubarekirina peywendiyê li gel rejêma Esed perdepoş bike? Ne li vê dekê biryar ger rastî a a qesedê ye yan biryar a terefekî dî ye. Dîsa ev jî yekê ag mero lê vegere yanî vê mero vegere. Ev çi qeyse sal in gi daxwazî û bangeyiyê xelkê Rojava û ê Kurda teva çêdibe gi PYD biryara xwe ji a PKK'ê veqetîne. Ev daxwaziyê xelkê ne ji valahiyekî tên. Ji ber pkk rêxistinekî gi di nav sînorê çar welata di şer dike. Wextê gi di nav sînorê çar welata di şer dike siyaseta xwe li gor ka gi ew dibêje siyaseta xwe li gor va tewazunatê han birê dibe. Lê ev tewazunatê hanî di herêmê di ji hev ketin. Ev heft ev deh sal piştî Şoreşa Erebînî gi çêbû di herêmê di di va welata de ew tewazunatê berê ji hev ketin. Li gor vêna pkk tê bazarê xwe dike biryara Qesedê jî bi xwe bi girê dide û a Kurdê Sûrî teva bi xwe bi girê da. Ji ber wilo ana me dît çi qeysî derdiketin xwepêşendana li ser sînorê Herêma Kurdistanê dijî Îtifaqiya Şingalê û a Erbîlê a Hewlêrê. Lê çi îşê çi îşê tevgerekî Sûrî heye ji lihevkirinekî di navbera sînorê welatekî dide. Çi îşê tevgerekî Sûrî be gi Sûrî be heye ji ji bûyerên li Tirkî dibin ya li bûyerên welatekî di dibe. Yanî em dibînin sûretê Denîz Gezmîş û sûretê evê rêxistinê Tirkî sosyalîstî ê çepê çepê hişk li hundirê Qamişlo tên hildan. Çi îşê xelkekî Rojava ji va heye? Eva hanî gi dihêlê wextê gi herin cem nîzamê ya gi herin cemê yekî di. Biryara wan nexuya be ji ber wilo rejîm jî zane ku ewana li gor ne tewazunatê xwe dikin ne li gor biryarê xwe nî ê welatî dikin ê Sûrî dikin yanî û wana nas dike ji ber wilo biryara nêzî Baş e mamoste Bedir. Mamoste Bedir yanî li vê derê ez dixwazim ser siyaseta Qesedê ku te bi xwe jî başî ronahî xiste ser li min bicê. Qesede rêgiriyê li derbasbûna çekdaran rejîma Esed kir ji bo ku bigihê xalên temasê li gel grûpên çekdar li Til Rifetê û Ebû Rasên em bêjin li wê derê jî qesede alên rejîma Esed û wêneyên Beşar Esed ser baregehên xwe bilind dike û li aliyekî din bangê dike ku hemahengiyê bi rejîma Esed re bike. Yanî ji ber çi ev tenaqudaha xwe bi xwe di nava qesede de bi siyaseta wê heye. Yanî çi tê zelalkirin di vê tenaqudê de? Pir yanî pirsekî pir giring re xebera te ye. Ana li her her bajarek çikek wî heye di yanî bazarek wî na hebû wextê hat standin ya wextê hat birîn. Û her bajarek jî bazara wî bê û ji hev cudayîtir bi wextê vegere diya bin destê rejîmê diya bin destê hêzekî dide. Ji ber ana Til Rifetê wextê hêzê gi Til Rifet ne biryarekî serê bi serê PYD'ê bû bê standin destê yek destekê destê yekem ê Rûsyayê bû û dûra ê Îranê bû Til Rifet bê standin û ew bajarê li dora wê nabên standin wextê ketina Helebê. Ew bajarê han wî çaxê hatin standin te ne biryara wa bû. A di dwa hêzê wana di wê dekê de hêzin zeîf in. Piraniya hêza gi di wê dekê dimayî a hêzekî wek dibêje karibê hêzekî ewlekariyê yî ne hêzekî şervaniyê yî a gi di wê dê heyî hen. A Minbicê, Minbicî îca di hem cî xelkê dûr de Kurd in ê ana Til Rifetê dimane girêdayî Til Kurd in. Bazara vegera Kurda bin destê rejîmê Piçikî cudayîtir e bazara îca a Minbicê ji ber piraniya wêna ereb in û xelkê min bajarê Minbicê 2012 ew ji destê ji bin destê rejîmê derket şer kirin û derxistin heya piştî wê DAIŞ hat standin gelek xelkê ana di hundirê Minbicê de hene dijminê rejîmê ne wextê Bixwazin vegerin wê dekê xelkê rê Minbicê jî belkî bi xwe qebûl nekin zû bi zû wextê gi nizanibin ê pêşeroja wan a çi be. Ji ber wilo biryara PYD di vê dekê de li heya gi bêkayê çilo zelal pêşeroja va xelkê di wir de zelal bibe ê heya wilo yê bê standin. Yanî mesele ne gi tiştê li ber çava xuya dike gi biryarekî Standinê hatî kirin, bajarê Minbicê bajarekî mezin e jî li gor em dizanin. Girêdan e xet li ser xeta Enforê yê ê çawa hêzekî di têkevê dê ya rejîm têkevê dê dê ê çawa berjewendiyê îca bajarê dinî di bin destê muaridê û Tirkî de hene ê ge mesela ê Dir El Furat ê ge Cerablus û Bab û evê di ê çawa ew xeta Enforê yê bê dewam kirin ev qeyse yanî ev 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 qeyse xelekê ha û xelekin dijî bi gelekê di pêv hene girêdayî ji ber wilo cudahî dikeve nav nav bajara di wextê gi gi mero kar ser bêje li Til Rifetê ne gelkî xema yanî a PYD yî û xelk jî belkî ê bêjin bera qe rejîm vegere wir ê biryarekî bistînin ya herin Şêx Meqsûdê ya hinek ji wan wir bimînin. Wate mamoste Bedir, mamoste Bedir em karin bêjin ku qesede gotûbêjiyan dike ji bo berjewendiyên xwe bazirganî û ku madî ye nek danûstandina dike ji bo xelkê biparêze ji êrîşan. Yanî bi temamiya wêna ana qesedê ji bo xatirêk mero bi tevî nexe bir bin vê kirasî dijî ji ber xelkên xelkên wa herêma jî di hundirê qesedê de henin yanî xelkin henin xortin henin tevgerin henin ketin hundirê qesedê de ji bo xatirê Parêzvaniya bajarê xwe wextê gi Qesedê ji ber biryarekî ne a PYD hat çêkirin, Qesedê bi biryarekî Emrîka hat çêkirin. Gelek grûpê Ereba ketênê dê, grûpê hinekê fila ketênê dê. Evana wextê gi ketênê hinek hebûn ê muarid bûn yanî ê Cebhet Siwar Reqa wana Ceyş Siwar Reqa Artêşa Reqanî a a a a şoreşgerî evana dijî dijî nîzamê gelkî şer kiribûn. Ew jî ketin hundirê Qesedê de. Wextê gevana ketin hundirê Qesedê de ev xelkê wê herêmê bûn û xelkê wan menatiqê han bûnî gi dixwestin ew rêvebertiya xwe bikin ne di bin destê rejîmê de. Ji ber wilo bazara yanî bazara wir. Ev xelkê han jî yê dawa tiştekî bikin bê ka pêşeroja wa çi yanî erê di hundirê Qesedê de ne lê belkî pêşeroja wa û a partiya PYD yanî bi taybetî hinkî ji hev cuda bi wextêk bazar bê ser wê de kê kirin. Ji ber wilo ev mesele jî vê li ber çavê merov wextêk merov hinkî şîrove bike.